مالبات و هەڤالên dîlgirtiyan li pêşiya deriyê Sînorî ên sêbînê çalakiyek li dar xist. Piştre berê xwe da avahiya PYD û binûnerên desteya siyasî ya parêzgeha Hesekê re civiyan. Malbat û hevalên şervanên Qesedê yên ji aliyê hêzên hikûmeta demkî ya Sûriyayê ve dîl hatine girtin. Îro li pêşiya deriyê Sînor ên sêbînê çalakiyek li dar xist. Malbat û hevreyên dîlgirtiyan piştre berê xwe da avahiya PYD ya li taxa hîzam ya Qamişloyê Kolwir civîneke di navbera nûnerên PYD û şandeya nivîsgeha siyasî ya parêzgeha Hesekê de dihat li darxistin. Piştre pênc nûner bi navê malbatên dîlgirtiyan bi şandeya desteyê ya bi serokatiya Hesen Abbas re hevdîtin kire. Piştî hevdîtinê malbatên dîlgirtiyan diyar kirin ku şandeyê soz da ku dê di nava hefteyekê de tevahî dîlgirtî werin berdan. بسكنين سلفي كاري هاني بسكنين ما قوم قد قبول لكن يعني قو افتشان دي ما جا هاني قو تشيد بي ام قد قبول لكن يعني ام حتى محكمه حتى شكيم قبول لكن رابول ما فقران قو هفال براق امور بمشي بس ام سوز دنوا ام سوز دنوا قو زاروكي واقصى حد موابردن وهفالي ما داخل يعني كنجوار ايش قو حبس يصير ما دكشين زندان هذا سوزدان ما قو امي بار بشتغلن قو وي كاري زحمتي سرواهلي